Bi felsefa Ehmedê Xanê, bi dengê Feqiyê Teyran, bi qesîdeyên Melayê Cizîrî, bi helbestên Seydayê Cigerxwîn, bi zanyariya Smaîlê Cizîrî, bi awaza Eyşeşana Dilşewat. Bi hêza Rustemê Zal, bi yekbûniya Silhedînê Eyûbî, bi heybeta çiyayên bilind, bi berxwedana mezlûman, bi rengdayîna bêrîvanan, bi lezbûna meşa arînan, bi têhna agirê sê darikên niftikê û bi germahiya tîrêjên rojê Newroza gelê Kurd pîroz be. Em dibînin ku gelek wêjevan û zana di pirtûkên xwe de basa efsaneya Newrozê bi awayekî cur be cur kirine. Zerdeştê Kal di Zenawestayê de, Ehmedê Xanê di Destana Mem û Zînê de, Şerefxan di Şerefnamê de, Firdewsiyê Îranî di Şehnamê de, Omer Xeyam di Rîsaleyên Newrozê de û yên weke Ferûhî Sîstanî, Nîzamî Gencevî, Heqanê Şîrwanî, Se'dê Şîrazî, Nasir Husrev û Hafiz Şîrazî jî di dîwan û nivîsên xwe de efseyaneya Newrozê anîne ziman. Her yekî bi awayekî cuda nivîsandine. Lê weke hevpar efsane wiha tê gotin. Dibêjin li Mezopotamyayê qralekî pir zalim bi navê Dehaq hebûye. Ev qral yê Asûra bûye. Zulmekî bê hempa li ser gelê Mezopotamya bi taybetî jî li ser gelê Kurd dide meşandin. Wisa dibe ku êdî gel di bin hîmaya wî de nikarin debar bikin. Di vê demê de di her du namilê Dehaq de du heb kunêr dertên, ev kunêr dirêj dibin, dibin wekî mara û Dehaq aciz dikin û êşekî mezin davêje serê wî ku ji ber êşa serê xwe nikare îdare bike. Gazî hemû hekîmên derdorê û hekîmên qesra xwe dike divê çareyekî ji van kunêrên min re bibînin. Her yekê tiştekî dibêje lê tu çare jê re nayê te dîtin, dawî de hekîmek dibêje dermanê va her du kunêran ku em bidin sekinandin û te aciz nekin mejiyê du heb xorta ye. Divê tu heroj du xorta şerjê bikî û mejiyê wan bidî va kunêra û va yan ji va kunêran de bidî. Dehakê zalim jî li derdorê xwe dirêne gelên ku herî jê re teslîm nabin yanî radestî hikûmdariya wî nabin gelê Kurd e, gelê çiyê ne. Ew jî ferman dide dibêje heroj Ji nav Kurda du xortan bînî werin ser jê bikin û mejiyê wan derxin di van kunêrê min de bidin. Bi vî rengî her roj du xortê Kurda tînin ser jê dikin û mejiyê wan derdixin di namilê wî de di wan kunêra de didin. Wisa dibe berteka Kurda pir dibe lê hêza wa nagihîje hikûmdariya Dehakê zalim da ku bîne xwarê. Di wê navberê de du birayê Kurd ku aşpêj bûne çin bi awayekî dikevin nava qesrê dibin aşpêjê qesrê. Navê yekî Armaîl e, navê yekî jî Karmaîl e. Ev her du aşpêj ji ber ku Kurd bûne Dilê wan bi xortê Kurda dişewite, di şûna ku wan xorta ser jê bikin û mejiyê wî bidin Dehaq. Ê pas şerjê dikin, mejiyê pas didin Dehaq û wan xortan berdidin û ji wan re dibêjin birevin ji xwe re herin serê çiyayan. Ji van xortên ku ji ber serjêkirina Dehaq difilitin direvin serê çiyayan, li hev û dî kom dibin, zêde dibin û dora hev û dî de diçin û tên. Hingî Kurdekî hesinkar bi navê Kawa hebûye, ew jî heft kurê wî hebûne, şeş heb di wê navberê de hatine qurbankirin yek mahiye. Ji ber êşa nava xwe, ji ber êşa kezeba xwe ya zarokan, dijmantiya Dehaq di dilê wî de pir mezin bûye, di nava plana de ka bi çî rengî xwe bigihêjêne qesrê û wî qiralê zalim bikuje. Lê ji ber ku hesinkar bûye, tim şûr, rim û mertalan çêdike li va xortên ku reviyane serê çiyayan wan dide wan û wan xortan bi rêxistin dike û perwerda şer dide wan. Lê ji wan re jî dibêje, Bi awayekî ez ê bikevim nava qesrê û wî di heqî bikujim. Dem diçe, dora kurê wî yê piçûk tê da ku wî jî bibin û herine qesrê ser jê bikin. Dema ku leşkerê Dehaq diçin dibên dora kurê tê tu vî kurê xwe jî bidî me, ji wan re dibêje, Hûn herin ez ê kurê xwe bi destê xwe bînim werim teslîmî qral bikim. Leşker jî jê bawer dikin, difitilin, dizanin ku wê kurê xwe bîne were. Kawa ji wan xortên ku reviyane û bi rêxistin kirine ji wan re dibê va pîlanê min bi cih hat. Ez ê kurê xwe bim û herim bikevim nava qesrê de. Ez ê wî bikujim. Dema min wî kuşt, ez ê îşaretekî bidim we, hûn ê tev êrîşî ser bajêr û ser qesrê bikin, vê rêveberiyê em ê bistînin. Ber êvarkî Kawa radije kurê xwe Û diçe ku here qesrê, dergevan derî lê vedikin, haya wan jê heye ku ê Kawa bi destê xwe kurê xwe bîne, dertê pêşberî Dehaq. Pêşmalka wî ya hesinkariyê ku tev qetiyaye û peritiye li ber e û mikûtê xwe yê ku pê hesinkar dikuta jî ew xistiye bin pêşmalka xwe de veşartiye. Dema dertê pêşberî Dehaq, mikûtê xwe ji bin pêşmalka xwe derdixe û yek carekê êrîşî ser Dehaq dike, mikûtekê li mejiyê wî dixe, serê wî dipelêxe, wî dikuje. Hema bi pê re dertê ser banê qesrê agir pê têxîne. Îşareta wî wan xortên rêxistinkirî Pêxistina agir bû. Dema ew li serbanê qesrê agir pê têxîne, li wan çiyayê derdorê, li wan giran, li her derê agir pê dikevî, îşare didin hev û êrîşî ser bajêr û qesra Dehakê zalim dikin. Bajêr teslîm distênin, qesrê distînin û rêveberiya Dehakê zalim, Tîne xwarê û serkeftin dibe ya Kurda. Ev bûyera henekê berî 2634 sala roja 21 Adarê qewimiye. Ji lewma. Navê vê rojê kirin Newroz û ev e hezar sala ye cejna netewî ya gelê Kurd e û her sal tê pîrozkirin. Yanî roja nû. Yanî tarîtî xilas, ronahiyê dest pê kir, zilim xilas, azadiyê dest pê kir. Ji wê rojê û vir ve Newroz bûye cejnekî netewî di nava gelê Kurd de, di heman demê de hemû gelên derdorên Kurda jî vê rojê wekî cejnekî pîroz dikin. Lê di nav demê de ev cejn. Gelek wate lê hatine barkirin û gelek tiştên giring di vê rojê de pêk hatine. Ji lewma tim gel van gotinên hanê dibêjin, Newroz giyana dayik û bavan e. Newroz şewq û şemala keç û xorta ye. Newroz hişmendiya hezar sala ye. Newroz çand û hebûna Kurda ye. Newroz serhildana li hember zilmê ye. Newroz berxwedana li hember serdesta ye. Newroz destpêka jiyanek nû ye. Newroz ronahîkirina tariya hezar sala ye. Newroz azadiya gelên bindest e. Newroz sembola evîn û bextewariyê ye. Newroz bihar e, xweşî ye. Geşt û seyran e. Dîsa Newroza gelê Kurd û ya hemû gelên bindest pîroz be, pîroz be, pîroz be.